Navê qehremanê destana me Dewreş e. Dewreşê Evdî ye. Bi estê xwe êzdî ye. Li hengê eşîra şerqiyan e. Ji herêma wêran şarê ye. Swarê hespê hedban û evîndarê Edûlê ye. Ev lawikekî bedew û kinê badayî ye. Şervanekî bêhem paye. Ev di xewn û xeyala her keçikekî daye. Lê dilê wî tenê ji bo Edûlê dişewite û dinale. Edûl jî keça paşayê Milan e û bi estê xwe misliman e. Ji bo wê yekê zewaca wan nemimkün e. Paşayê Milan Edûlê nade Dewreşê Evdî û eşîra wan jî sirgûn dike. Piştî